Çend rûyên asîmîlasyonê, Elîxan Loran. Asîmîlasyon ku peyveke bi latînî ye tê wateya şibandin dan şibandinê. Li vir hewl tê dayîn ku tiştek bişibe tiştekî din lê di wateya xwe ya civakî û dîrokî de tê wateya ku tiştek di nav tiştekî din de were helandin were parçekirin. Ku di kurdî de jî dema ji asîmîlasyonê re tê gotin bişaftin ev jî tê wateya ku tiştekî hişk di nav tiştekî avî de were helandin. Li gel ku asîmîlasyon bêhtir ji bo ziman û çandê tê bikaranîn, lê di civakên bindest û kolonîzebûyî de ev rewş ji ziman û çandê wêdetir, dibe helandina hebûnê. Di dîrokê de civakan di warê çand, ziman û kelepûrê de gelek tişt ji hev standine, gelek tişt li hev zêde kirine. Ev têkiliyeke xwezayî ye. Ji ber ku li vir tehekum, desthilatdarî û zordestî tune ye. Li ser esasê dewlemendkirina mirovatiyê, geşkirina estetîkê û fonksiyonelkirina pêdiviyan e. Lê di asîmîlasyonê de li ser serê gel û baweriyan her tim şûrek heye ku divê li gorî çanda serdest tev bigerin. Li gel ku gelê Kurd xwedî bawerî û zaraveyên cihê ye, li Bakur nêrîna li asîmîlasyonê bêhtir nêrîneke sunnî û kurmancî ye û bi tenê li ser sed salên dawîn disekine. Di vê formulasyonê de civaka êzdî, kurdên elewî, kurdên mesîhî û cihû tune ne. Lê ev kategoriyên ku me rêz kirin, bi sedan belkî jî awayek ji awayan 1500 salan di bin êrîşên asîmîlasyonê û mijeke dortengkirinê de ne. Dema ku îslamiyet ji rêyên qanehker û vexwendina ser rêya rast bêhtir bi fetih û zora şûr li Kurdistan û Mezopotamyayê belav bû, ji bo gel û bîr û baweriyan pêvajoya asîmîlasyonê dest pê kir. Ji elewî û êzdiyên ku îbadet, cem û duayên xwe bi zimanê xwe yê zikmakî dikirin, bi Xwedê û xwezayê re, bi roj û hêvê re bi kurdî diaxivîn, hate xwestin ku êdî bi erebî bi Xweda û xwezayê re biaxivin. Dema ku wan ev ferz kir û vexwendina bi gefê qebûl nekir jî geh yekser geh jî gav bi gav hatin qetilkirin. Ji Kerbelayê heta Madimakê, ji dema Yavuz Sultan Selîm heta Maraşê ev qetlîam domiyan. Elewiyên ku heta Komara Tirkiyeyê zext û zordarî li ser hebûna wan hebû, piştî Komara Tirkiyeyê ev zext zordarî êdî li ser ziman û cema wan jî pêk hat. Elewiyên ku bi hezaran salan bi kurdî cema xwe digerand, ji ber polîtîkayên înkar û qedexekirinê berê çand û baweriya wan û piştre ji zimanê wan di nav çand û zimanê serdest de heliya. Heman rewş ji bo civaka êzdî jî lê ye ku di dîrokê de 74 caran fermana wan hatiye rakirin. Ji aliyê din ve asîmîlasyon tesîrê li ser têkiliyên civakî, bazirganî û danûstandinê jî dike. Li bajarekê dibe ku çand û tehekuma serdest li ser ziman, bîr û baweriya elewî û êzdiyan zextan neke. Lê bi hinceta ku eşheda xwe nayînin, ji wî qesabî goşt nakirin, goştê heywanên ku bi destê wan hatine serjêkirin naxwin, Li vir asîmîlasyon tesîra xwe li ser têkiliyên aborî û bazirganiyê jî dike. Li gel ku di hiqûqa îslamê de tiştekî wisa tune ye ku kesên alkolê vexwin 40 rojan heram in, di nav gel de gotegotên wisa henekî alkolê vexwe 40 rojan heram e. Ji ber ku di nav elewî û êzdiyan de vexwarina alkolê ne heram e, çanda asîmîlasyonîst li ser vê gotegotê dikare nanê ji destê van civakan jî nexwe. Ji ber ku nan di çanda îslamê de pîroz e. Heke firina kesekî yê elewî û êzdî be, bênceta ku ev kes heram in, dibe ku ji wê firinê nan jî neyê kirîn. Asîmîlasyon li ser bîr û baweriyan dibe wekî mengeneyeke li cihê ku nikare wan bihelîne, wan dieciqîne û ava wan derdixîne. Heke navekî rewşa asîmîlasyonê ya li Kurdistanê hebe, divê navê wê asîmîlasyona kolonyalîst e. Ji ber ku ji asîmîlasyoneke helandinê wêdetir, ev rewş dibe asîmîlasyoneke bi hemû awayên tesîrê li hebûn û derdorê bike. Ji ber vê jî asîmîlasyon ne bi tenê di warê ziman û bîr û baweriyê de, di warê ekolojî û xwezayê de jî dikare bibe der. Heta salên 1950 li Kurdistanê qet darên çamê tune ne û nehatine danîn. Darên çamê yên heyî jî li saziyên dewletê yên wekî dibistan û nexweşxaneyê hatine danîn û piştre mirov dibîne ku êdî li her derê darên çamê hatine danîn. Çam dareke wisa ye ku rast bilind dibe, li gorî darên din mirov nikare guliyê wê jê bike û bike êzing. Ji xwe ti berê wî tine û tiştekî xwarinê pê venagire. Tekane avantaja wî ew bû ku zû mezin dibe û di her cûrê axê de dişitile. Darên çamê li gel ku ne li gorî sosyolojiya Kurdistanê ne û ji bo Kurdistanê nabe qadeke aboriyê, îro ji daristanan bigire heta nav bajaran ev dar tên danîn. Kurdistan qadeke wisa ye bi darên mazî tê zanîn û darên mazî yek ji sembolên çiyayên Kurdistanê ye. Mazî û berûyên vê darê bi hezaran salan ji bo nexweşî û ji bo heywanan hatiye bikaranîn. Heywanan pel û çiloyên vê darê xwarine. Agirê darên mazî gur û geş e û bi hezaran salan ji bo mirovan bûye ardû. Dema ku li çiyayên Kurdistanê ji dêvla marên mazî darên çamê werin danîn, ev dibe asîmlasyona ekolojîk û pergala bi hezaran salan xera dibe. Îro ji ber sedemên wekî bêhna wê xweş e, tiştên xwarinê pê ve tên, siya wê mezin e û germayiya global kêmtir dike, darên cihê cihê dikarin werin danîn lê dema ku tekane cureyeke darê li her derê wekî polîtîkaya dewletê were ferzkirin, divê li ser asîmlasyona xwezayê jî were sekinandin. Tê zanîn ku di sed salên dawî de li Kurdistanê bêhtir çaya qaçax dihate vexwarin û li gel ku çaya li Tirkiyeyê dihate hilberandin ji ya qaçax erzandir bû jî meyla gel neçû ser çaya li Tirkiyeyê tê hilberandin. Dewletê dema dît ku nikare tahma devê gel biguherîne, vê carê rê li ber vî tiştî vekir ku bi şertê ku kargeh baca xwe û ya çayê bidin dikarin çaya qaçax bifiroşin. Paradokseke ecêb e ku tiştekî sed sal in navê wê bi qaçaxî derketiye bi fermî û bi bandrol were firotin. Hegî asîmlasyona çayê bi ser biketa ji xwe wê tehma devê gel biguheriya. Lê ji ber ku ev asîmlasyon heta qonaxekê bi ser neket, polîtîkaya asîmlasyonê taktîkeke din danî ber xwe. Ji ber vê divê asîmlasyon bi tenê wekî qelskirin û helandina ziman û çandê neyê dîtin. Divê were zanîn ku ji danîna daran heta xwarin û vexwarinê ew her wekî qijnikan dixwaze li xwînê bimije.